guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşekenû a qehwe felsefeyê em dîsalî pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em li pêşberî we ne. Sezgîn berî em dest bi bernameyê bikin, ez dixwazim sererastkirineke bikim. Di bernameya berê de gava min qala Giordano Bruno kir, dîroka mirina wî min xelet gotiye dûre gava min godarî kir, ez lê haybûm. Min gotî 16 Sibata 1700 lê divê 17 Sibata 1600 be, ew 16 û 17 cî guherane min tevliyev kirî, lêborîn dixwazim ji guhdaran. Eger tu bêjî piştî vê xeletî ez bi te re bername çê nakim êdî, ez ê qehwa xwe vexwim û rabim herim yanî. Em ê idare bikin. Henek li Sağ wî mala te. Baş e Murat, spas bo vê serrastkirinê. Murat, di bernameya dawî de meqala Sokrates kiribû. Helbet her du bernameyên ser Sokrates de meqala gelek tiştan kir, lê metoda Sokratîk pir bala min kişand bi rastî. Yani ew metoda Sokrates ser pirsan ava kiriye meriv dixe nav fikrînekê. Belê Sezgîn, ji xwe di bernameyên berê de jî me gotibû di felsefê de pirs giring in û metoda Sokratîk giringiya pirsan pir baş nîşanî me dide. Ji bo em bigîjin zadina rastî, ji bo em zanînên rast û nerastî ji nav ev bineqînin, divê em bipirsin û gava em dipirsin, ya jî yek gava tiştek ji me dipirse, em bersivê zanibin jî, em nizanibin jî em dikevin nav fikrînekê. Yani ev pirs wek destpêka fikrînê em dikarin bi nav bikin. Loma pirs di fikrînê de, di pêvajoya felsefeyê de jî giring in, lê helbet pirsên rast. Yani ji bo em bigîjin zanînên rast, pirsên rast lazim in. Murat, li vir tu dixwazî peyamekê bidim, yani tu dixwazî bêjî her tiştî nepirse ji min, pirsê rast û baş tenê bipirsin. Na ya Sezgîn, na, yani tu van şîrovan ji ku derdixî rica dikim. Pirs xweş in, baş in, giring in, meriv pê digîje zanînên nû, meriv pê diçe cihê nû. Zanînên nû temam, lê cihê nû çawa, yani meriv bipirsa çawa dere cihê nû. Sezgîn pêşiyê me gotine bi pirsê meriv diçe xursê. Dîsa gotineke pêşiyan dibêje pers bi pers merdim şino qers. An jî versiyoneke dibe kê pers reydo şonê qers. Tu dibînî yani pêşiyên me jî qîmeta pirsê fehm kirine û tim li ser pirsa gotinan gotine. Saeta wan xweş Murat, spas bo van gotinên xwe jî. Ez jî ji qewlê pêşiyan ama yek bêjim dibe pirsatîne û dest bi pirsê xwe bikim. Keremke. Em îro qala çi bikin? Qala kîja filozofî bikin Murat? Sezgîn mamê qala çi bikin? Tu nizanî, tu nizanî vêya ji kuza. Em qala çi bikin tu bêje? Xwedê tu zan, em ji xwe re ama behsa dunyayê bikin. Ji bo dunyayê wextê me kêm e. Me qala Sokrates kiribû, dixwaziyem piştî Sokrateskî tê qala wî bikin. Tamam. Yani eger dilê te hebe. Helbet. Piştî Sokrates, Platon em dibînin Sezgîn. Platon derdikeve ser dika felsefeyê, nav û dengê xwe belav dike û bi hezaran salan xwe nade ji bîr kirin. Platon jî wek Sokrates di nav filozofan de yekî herî zêde tê zanîn. Qasî guhez dibî. Belê. Gelek kes navê wî zanin, lê tu ne qala Platon bike ji me re. Kî ye, çi kes e Platon? Platon yani filozofekî Yunanî ye. Xwendekarê Sokrates e, şagirtê Sokrates e û di nav filozofan de wek te got yekî navdar e. Filozofekî gire. Di nav filozofên serdema antîk de Sezgîn, yek ji filozofên herî zêde xwedî berhem Platon e. Mesela em qala Sokrates gava qala Sokrates dikin, tu berhemên wî negîştine roja me. An jî filozofên dinê berî Sokrates me qala wan kiribû, gelek berhemê wan li ber destê me tunene. Lê Platon gelek berheman nivîsiye û berhemên wî giş gîştine roja me. Loma ew qastê zanîn û naskirine? Belê, yani ji sedeman yek ev e, çiqas berhemên filozofan li ber destê me hebin, agahiyên me yên li ser wan jî zêdetir dibin û ew çavkaniyên filozofan tedî em carna ji filozofên din, ji dîroknasên din de alimin, vî em rasterast fikrên Platon
بدوی جدستوی هم دعم بله لما اف برهم جوی ما گرینگن مراد کنگی جیای لسر دیروکات چیبون مرناوی تو آگاهی هنه لبردستی ما؟ آگاهی هنه سزگین حتی هنک چافکانی روجبوناوی جی جمرد بیجن پلاتون ده اولیمپیات 88 ده هفته مها تارگلیونه ده چیبویه و ده سالا اولیا اولیمپیات 108 ده مریه لگوروان آگاهیان پلاتون چند سالی مریه سزگین؟ خودی مراد نزانم اولیمپیاتا 88 و مها تارگلیون اما تودکاری زمانی ما خبر بدی بحثا آدار نیسان گلان فلان بکه سزگین ev تگه تدید برنامه برده مقال کربو جبوی زمانی جبوی تقویم یونانان باش بفهم کرن اولیمپیاتا بکار اره ما بحثا کربو لگوروان آگاهیان ام بیجم پلاتون به تقویم ایرو ام بیجم تقویم میلادی پلاتون بری زاینه ده سالا 427 ده چی بویه و بری زاینه ده سالا 347 ده مریه او مها تارگلیونی سزگین ده تقویم آنتیک ده ناوی مهکیه لگور روژا مه تقریبا تی نابرا مهین گلان و حزیرانه حتی به فستیوالان جی تی پیروز کرن و او روژا پلاتون لیچه بیه روژبونا اپولونه جی یعنی اپولون خدایی که مزنه او هفته تارگلیونی وک روژبوناوی تی پیروز کرن وک روژه که پیروز پلاتون جی دوی روی ده چی بویه و پلاتون هما بیجه 81 سال عمر کریه و دعوتی که ده مریه دعوتی ده چگر نفیشک مردان هوایه چه بویه؟ یعنی لگور پرتوکا دیوژن لارتیوس ده بیجه لسر خوارنا دعوتی مریه سرگین راست نه؟ اره یعنی دیوژن لارتیوس ده سردما انتیک ده دیروکناسه کی نافداره گلک آگاهین سر فیلوزوفان امجوی ده بیسن لارتیوس ده بیجه ده دعوته کی ده لسر خوارنه مریه یعنی بمن هنگی گوشت و برنج خواریه نزان ممور بیجن یعنی پلاتون تو 8 سالی چی ایشه تل دعوته هیه لسر سفرا خوارنه یعنی چویه دعوته جی سزگین زیره ببوکو زاوه که و رابه هر مالا خو یعنی لبنده خوارنه تسکنه لبنده گوشت و برنج و شرابه نه که فقیره جی yani malbateki devlemendin. Hey yani. Nafabuni yani mera filozof be jinek tiş naguherin. Rahma Khudeli ve jimamoste khos Sokrates ciddi ibreci neslen itedin naf fakiriye de çu yani haştu yeksal hinle bende xwarna davet etsekine neyse. Murat Beriyem dez bi felsefa Platon bikin ser jiyanavi tutxwazi tiştekidin beji hem وکیدن لسر ناوی سزگین بلکه تشتک نجی بیجم پلاتون تدیان بناوی پلاتون ناس دکن لی ناوی راستی آریستوکلسه ناوی کالیوی لیکرنه yani jnavi Aristokles jem dikarin wek ser malbata şirove ki bikin Aristokles vate Aristokles wek kese behempa yeki mükemmel yani prani navi devlemendaye aristokrat ji bavar dikim yani evji ev Aristo belki ev belki vate avi nişani bide debejin mamostevi spore navi Platon lekriye uçma yani ligor çapkaniyan debejin jberku yeki ava sportif buye nav her du milimi perfreh biye navi Platon lekrine Platon vate avi jxu freh şu da erdnigariye de Plato heye Plato yani jur belki te henki jde ben jberku aniyavi freh biye navi Platon lekrine yani davi Platon bi Yunani freh ev Platon binavi kidin ji sezgin tezanin Eflatun. Navi Platon de felsefeya roşilatê de felsefeya İslamê de wek Eflatun tê gotin. De Arabî de tuzanî tîpa P tuneye. Îja gava berhemên Platon werdigerînin zimanê Arabî Platon wek Flaton binav dikin. Flaton jî wek Eflatun derbasî çavkaniyan dibe. Yani ew Eflatuna di çavkaniyan de derbas dibe û Platon yakın. Murat ligor navi Platon ko li rojlat wek Eflatun te zanin û navi bi tipên Arabî te bilêvkirin. Em dikarin bêjin felsefeya Platon tenê li Yunanistanê nemayê û xwe gihandiye rojlat jî. Belê sezgîn em dikarin bêjin yani berhemên Platon û Aristoteles di serdema navîn de bi wergeran li derbasî alî rojlat bûye.
Di bernameyên pêşê de belki em qala bikin ev felsefeya Platon û Aristoteles dure li ser felsefeya Roşilatê, li ser felsefeya İslamê bandoreke mezin çêdike. Loma Platon tenê li Yunanistanê nemaye, felsefeya wî li Yunanistanê nemaye. Derbasê Misrê biye dure bi navê Platon Parêziya nû li Misrê ekoleke derketî. Derbasê felsefeya İslamê bûye şîroveyên wî kirine. Ev jî bi xêra zanyarên filozofên Süryaniya bûye. Li Nisêbînê, li Ruhayê, li aliyê Sûriyeyê, dibistanê wan hene. Ew berhemên Platon, berhemên Yunanî digirin ji zimanê Yunanî werdigerîn zimanê xwe, werdigerîn Suryankî. Dûre Ereb jî ji wan digirin û ji Suryankî werdigerîn Erebî. Bi vî şeklî berhemên Platon ji çanda Rojavayê, ji çanda Yunanistanê derbasî Roşilatê dibe. Belav dibe. Başa Murat, em ica bikevin nav felsefeya Platon. Ez dixwazim di serî de li ser têkiliya Sokrates û Platon tiştek bipirsim. Me got Platon xwendekarî Sokratesê şagirtê wî ye. Bandora Sokrates li ser Platon heye gel û çêbûye, yani Sokrates di felsefeyê de bandoreke çawa li ser Platon çêkiriye. Sezgîn felsefeya Platon em bê bandora Sokrates nikarin binirxînin. Yani pir di bandora Sokrates de dimîne. Helbet em nabêjin hemû nêrînên Sokrates pejê randiye, bi temamî rasterast qebûl kiriye. Lê wek filozofek, wek mamosteyek, wek keseyatiyek Sokrates li ser Platon pir bandor kiriye. Hem li ser jiyana wî, hem li ser felsefeya wî. Mesela Platon viya di berhemên xwe de bi devê xwe dibêje, Platon berî Sokrates nas bike, helbestan dinivîse, şanoyan dinivîse. Lê Platon dûre dibêje piştî min Sokrates nas kir, min van hemû berhemên xwe mişewitandin. Yani wek piştî Sokrates xwestiye ji xwe re rêyekê nû, destpêkeke nû berê, wek mîladeke. Loma em dikarin jiyana Platon berî Sokrates û piştî Sokrates dabeş bikin. Murat, ev bandoreke çawa ye, tu dikarî mînakeke bidî ji felsefa Platon? Mînak, mesela sezgîn di serî de li berhemên Platonê binêrin, tedî gava navê berhemên Platon derbas dibe jî diyalog. Tim navê diyalog li pêşiye ye. Ev nîşanî me dide ku ev berhem kesên xwendine zanin, ne pexşanin. Yani tim bi pirs û bersivê dimeşin. Belê, wek pirs û bersivê. Hema bêje kiş bi tarza diyalogan, bi tarza metoda Sokratîk hatiye nivîsandin. Yani ev bandora metoda Sokratîk rasterast nîşan dide li ser Platon bandoreke çawa kiriye. Dîsa gava em pirtûkên Platon dixwînin, di siyaseta Platon de em bandora Sokrates dibînin. Îdama Sokrates li ser Platon pir tesîr dike. Platon hem wek mamosteyek hem wek kesiyatiyek pir qîmetê dide Sokrates. Piştî mirina Sokrates wek dilê wî ji Atînayê sar dibe em bêjin. Wê demê Atîna bi demokrasiyê tê birêve kirin. Piştî îdama Sokrates, Platon dibêje dewleta ku yekî wek Sokrates dikuje ne tu dewlet e. û dibêje eger demokrasî yekî wek Sokrates dikuje, demokrasî ne tişteke baş e. Li vir mesela qala dijminatiya demokrasiya Platon em dikarin bikin, tedî di beşa Heraklitos tê me gotibû Heraklitosû Platon wek dijminên demokrasiyê tê zanîn. Yani Platon qansî Heraklitos nabe, tu kes nikare be wek Heraklitos ji xwe. Platon mesela piştî vê bûyerê sezgîn radibe berhema xwe ya herî navdar, polîteiya dewletê dinivîse. Di dewletê de piştî kuştina Sokrates dixwaze dewletê biguherîne, yani dewleteke baştir derxe holê sistemeke nû ava bike. Ev jî ew tahawîla wî jî di berhema dewletê de em çêtir dibînin. Vana giş bi bandora Sokrates çêdibin. Ji xênî Sokrates di felsefeya Platon de wekî din tu filozof hene ku bandorê li ser wî kiriye Murat? Helbet di serî de navê Heraklitos dikarim bêjim. Bi taybetî li ser ontolojiya Platon, yani li ser nêrînên wî yên li ser heyîn û hebûnê Heraklitos pir tesîr kiriye. Dîsa Platon demeke çûye İtalyayê li dibistana Pisagor
ji Pisagor parêzan ders kirtiye. Ew giringiya Platon dide matematikê ji wir tê sezgîn. Dûre belkî qal bikin li ser deriyê dibistana xwe dinivîse kesê ku matematik nizane, geometrî nizane, nikare bikeve vira. Dîsa em şopên Empedokles û Demokritos di felsefeya Platon de dibînin. Platon radibe dere Misirê demekî ji xwe tu zanî filozofên Yunanistanê nerin Misirê navegere îlle herin Misirê li dora piramîta bigerin. Yani Platon çavû goyên xwe li felsefeya berî xwe negirtiye. Çi rexne, çi parastin, yani em şopên gelek filozofan di felsefeya wî de dibînin. Murat, felsefeya Platon ku mego em şop û bandora gelek filozofan û di serî de jî Sokrates tê de dibînin. Felsefeyeke çawa ye? Platon ser kîjan mijaran babetan sekiniye? Sezgin felsefeya Platon felsefeyeke bi pergale, felsefeyeke sistematik. Platon di nav filozofan de em dikarin bêjin yekemîn filozofe ku di felsefeyê de sistemek, pergalek ava kiriye û hemû nêrînên xwe di nav wê sistemê de bicih kiriye. Di dîroka felsefeyê de filozofên wer hene, mesela dûre em ê Hegel bibînin. Hegel jî wek Platon felsefeya xwe li ser sistemekê ava dike. Platon di nav vê sistema xwe de nêrînên wî yên em nêrînên wî yên li ser hebûnê dibînin, li ser ontolojiyê dibînin. Li ser zanînê nêrînên wî li ser ontolojiyê dibînin. Nêrînên wî yên li ser siyasetê, li ser ahlaqê, em nêrînên wî yên li ser etîkê dibînin. Dîsa li ser hunerê, li ser ruhê, li ser psikolojiyê, li ser evînê, yani hemû beşên li ser xebitiye di nav wê sistemê de bicih kiriye, di nav çarçoveyekî de bicih kiriye û ev sistem jî li ser têgeheke ava dibe. Platon hemû sistema xwe li ser têgeheke ava kiriye, ev têgeh jî îdeya ye. Murat, dîsa têgehên ecêb û xerîb derketin xuya em ketin nav felsefeya Platon. İda çi ye Murat? Bi zimanê Yunanî ye? Êrê zimanê Yunanî ye sezgîn, yani te gotu ez Yunanî beelim, tu hîn dipirsî îdeya çi ye? Ya hîn ez natime herfayiyê. Baş e. Belê, îdeya bi Yunanî ye. Îdeya çi ye? Îdeya fikr û raman e sezgîn. Di İngiliz de jî wek idea tê bikaranîn. Lê îdeya di felsefeya Platon de têgeheke taybet e. Yani tenê fikr û ramanê nîşan nade. Hemû felsefeya Platon li ser îdeyan hatiye ava kirin. Tu îdeyayê bikişînî di felsefeya Platon de hema bêje tiştek namîne. Wek me got îdeya heyînên taybetin û razberin. Em bi çavê xwe nabînin vana. Yani wek tiştê aqlî ne. Qet naguherin, sabîtin, ji holê ranabin, ebedî û ezelî ne. Yani ji mêj ve hene û hetayê ew ê hebin. Qet ji holê ranabin. Di îdeyan de taybetmendiya neguherbarî pir derdikeve pêşiya me. Platon dibêje îdeya qet naguherin, tim û tim wek xwe ne, li vir jiyên bandora Heraklitos dibînin. Belê di felsefa Heraklitos de meqala guherînê kiribû, Heraklitos digot her tişt diguhere, tu tişt wek xwe namîne. Lê Platon dibêje îda naguherin. Têkiliyeke çawa di navbera wan de heye Murat? Sezgîn Platon nêrînên Heraklitos qebûl dike. Heraklitos digot di jiyana me de her tişt diguhere. Hatta digot wek çem jiyan diherike, di çemekî de tu nikarî du cara bikevî nav çemekî, du cara têkevî çemekî. Platon jî wer dibêje rast e, li vê dinyayê her tişt diguhere, tu tişt wek xwe namîne. û li vir li ser pirsgirêkek disekine Platon. Dibêje di navê guherînê de, herikbariyê de em ê çawa xwe bigînin zanînên rastî. Yani gava tu li ser heyîneke tiştekî dibêjî, dûre ew heyîn diguhere. Gava heyîn diguhere, zanîn wî jî diguherin. Platon dibêje li vir pirsgirêkeke epistemolojîk heye. Yani ji alî zanînê ve pirsgirêkek heye. Çawa, pirsgirêkeke çawa heye? Mînak sezgîn darek el derve bifikire. Payîzê em derin vê darê dibînin, em dibînin pelên wî zer bûne û diweşin. Em dibêjin pelên darê zerin. Viya zanînekî ye. Em jê agahiyeke de. Dûre wext derbas dibe buhar tê em derin li darê mêze dikin dar kulîf vekiriye. Ew zanîna ku me payîzê li ser darê got
betal buçu yani em edini karın jüvedari rebejin pelindari zerin. Niha zanîneke nû ji me re lazim e. Platon dibêje di navê pêvajoyê de heyîn tim diguherin, zanînên wan tim diguherin. Em ê çawa xwe bigînin zanînên rastî. Platon dibêje ji bo em bigîjin zanînên rastî, heyînên rastî û neguherbar ji me re lazim in. Di dinyayê de dünyaya em tê de ne tu nikarî guherîna jiyanê bidî sekinandin. Yani belkî hebo tu heyînan mesela erebekî li ber te diçe tu erebê dibînî pir rengê wî bizanibî belkî modela wî pê derxînî lê ji bo li ser erebê tu bigî ji zanînekê kûr divê erebe li ber te bisekine. Hemû taybetmendî wî nikarin bu işi. Hemû taybetmendî wî tu nikarî yani gava ji ber te zû derbas be. Yani tu re tu plaqa wî bigirî û bikolî ew meseleyeke cuda. Platon dibêje di navê herikbariyê de em nikarin xwe bigîn zanînên rastî. Yani tedî tekîliya wî Herakleitos pirsî. Herakleitos divê jiyan wek çemekî ye tim duherike. Platon dixwaze rê li ber çem bigire. Yani dixwaze çemê bide sekinandin. Lê li vê dunyayê nikare werbike. Diloma dev ji vê dunyayê berdide û dunyayeke din ava dike. Ji dünyaya ideayan ya jî alema ideayan. Dünyayeke din acîb birastî me bîst û filozof têgehan dafirînin berheman dafirînin lê Plato xuyaya îş mezin kiriye dünyayeke din dafirînin Murat li ku ev dünya? Sezgin Platon filozofekî navdar e û ji malbateke mezin tê edbim nasî wana hene loma wer dünyayeke nû dafirîne. Jiyana Platon jî li ser felsefeya wî tesîr dike sezgin hem jali malbata dê hem jali malbata bav malbatê mezin latînayê perwerdehiyeke başî digire. Loma haya wî ji wan filozofên pêşiya wî hene li ser sporê, li ser müzîkê, li ser matematikê perwerdehî digire. Ev perwerdehî giş de avakirina vê dünyaya nû de bibandorin. Yani bingeha wî xurte loma dikare awa dünyayeke nû biafirîne. Helbet ev dünyayeke farazî ye. Yani ji bo baş bê fehm ez dixwazim mijarê nek firehtir bikim edbêm tê jî ji min viya bipirsiyana sezgîn tê bigotana tu dikarî hinek mijarê firehtir bikî. Platon di berhema xwe ya dewletê de qala teoriyan îdeayan dike di pirtûka pênca de. Platon li vir sînoreke dixêze sezgîn dinyaya em tê de ne dike du cî. Li vir dibêje vê dünyaya em di nav de ne ji du aliya pêk tê. Yek dünyaya tiştên em dibînin yani tiştên em bi çavê xwe dibînin. Yek jî dünyaya tiştên em bi aqilê xwe fehm dikin. Yani ew dünyaya ku tiştên em bi aqilê xwe fehm dikin jê re dibe dünyaya îdeayan. Dünyaya tiştên tên dîtin yani tiştên em bi çavê xwe dibînin guherbar e. Tiştên em bi çavê xwe dibînin carna jolê radibin, carna rengê wan diçe, carna dişkên, carna mezin dibin û ne sabîtin vana, ne ezelîne, ne ebedîne. Demek te ji holê radibin lê dünyaya îdeayan ne ava ye. Îdea wek heyînên sabît û neguherbar li vê dünyayê cî digirin û em dikarin bi aqilê xwe bigîjin van îdeaya. Sezgin tedî di bernameya berê de gava meqala Sokrates kir, meqala rasyonalizmê jî kiribû. Sokrates di epistemolojiyê de qala rasyonalizmê dikir, digot çavkaniya zanînên me aqilin. Li vir jî mesela bandora Sokrates dibînin. Sokrates wek çavkaniya zanîn rastî aqilê nîşan dida, Platon jî wer dike. Yani dibe zanînên rastî zanînên îdeya ne û em tenê bi aqilê xwe dikarin bigîjin van. Li gor Platon ev îdeya heyînên rastî û bi qîmetin qet naguherin loma zanînên îdeyayan, zanînên bi qîmetin û zanînên rastîne. Murat, dixwazim karim bernameyê biqedînin te serê me tev lev kir. Dünyaya bi çavê xwe dibînin û dünyaya îdeayan, zanînên rastî û nerast û guherbar
Em çawa derkevin cinavan mesela yani Platon tiştê pir acêb û giran dibêje. Sezgin felsefe were yani meratene gotin û aforizmayan filozofan li ber wêneyê qehweya belav bike nabe felsefe. Divê meranek bi kurayî serê xwe pê bêşîne û bawer bike van tiştê ez li ser Platon dibêjim sê çar cara li avê ketine û min ji parzûnê derbas kirine yani hîn jî tu dibêjî giran ez çi bikim? Yani rast her dere mijarên filozofan girantir dibin divê mere serê xwe zêdetir pê bêşîne. Sezgin yani divê hewa xweş dem di malê rûniştine û qala Platon dikirin ber vê qehwa germ. Îdî em ê çawa serê xwe pê bêşîn nizanin. Yani dev jî Platon ber de rabem derkevin derve serê min jî êşiye. Kan bernameyê biqedînin û dûre derkevin em nîvco neylin nabe yani teqala îdayan kir Murat Kerem dikir. Belê min qala îdayan dikir. Mala Platon avavan îdayan kir bela serê me. Sezgin di nav îdayan de Platon wek hiyerarşiyeke çê dike û li herî jor îdeya başiyê heye. Îdeya başiyê ji hemû îdayên din bilindtir û biqîmettir e. Yani wek wesfekî xwedayî lêbar dike û mînakeke dide ser vê ji bo yên baş fehm bikin dibêje wek tavê yani wek rojê bifikirin viya dibêje ji ber şewqa rojê tedî em nikarin bigîjin rojê û bi çavê xwe li rojê mêze bikin lê bi ronahiya rojê em dikarin tiştên derdorê bibînin. Dibe îdeya başiyê jî wek viya ye. Em nikarin bigîjin wî lê bi xêra wî em dikarin xwe bigîjin zanînên îdeyayên din. Sezgin li vir mêze Platon çi tiştê xweş dike mînakan dide. Heraklitos ji bo em fehm nekin hewl dida. Platon xwedê jê razî be mînakan dide meselê firehtir dike. Yani ji wî alî ji Heraklitos dibêm çêtir. Evê ji bo Platon navdartir bû ji Heraklitos. Murat Platon gava qala van du dünyayan dike. Te got di navbera wan de sînorek xêz dike. Yani sînoreke di navbera dünyaya tiştên em bi çavê xwe dibînin û dünyaya tiştên ku em bi aqlê xwe dibînin. Digîjin wan. Em bêjin yani dünyaya îdeayan. İdeaya. Ji ber ku sînor di nav wan de heye ma qet têkilî di nav wan de çê nabe gelo? Helbet çê dibe Sezgin yani têkiliyeke di nav wan de heye û girêdaneke xurt di nav wan de heye. Gavam li vir dibêjin du dünyayên cuda bira wek du alemên cuda ji hev nêfehm kirin. Yani tiştên Platon qal dike dîsa di nav vê dünyayê de ye. Tiştên em bi çavê xwe dibînin û tiştên em bi aqlê xwe digîjin. Yani ew agahiyên rojane, agahiyên nekur û zanînên kur ku em bi aqlê xwe digîjin. Platon ji ber viya îdeayan ava dike. Dibêje tiştê em bi çavê xwe dibînin tim tiştê nerastin, agahiyên nerastin, agahiyên nekurin, zanîn nekurin. Dibêj bo em bigîjin zanîna kur bi aqlê xwe bi vê em tev bigerin û li ser hinkî mejiyê xwe pê serê xwe bêşînin ku em bikevin navê em bigîjin wateya wî ya kur wateya rastî. Loma yani bê têkilî nabe van her du dünyaya. Ew hebûna tiştên dünyaya rojane yani dünyaya em bi çavê xwe dibînin girêdayî hebûna îdeayan e. Yani pêşî îdea hene dûre ew jê çê dibin. Yani wek kopya wan e. Kopî bifikire kopî tiştek bêqîmet e. Yani tabloyeke orijinal bifikire o kopya wî bifikire tu tiş nikare ciyê orijinalî bigire. Loma îdea wek tiştên orijinal wek tiştên ji berê de hene tiştê girîngin û tiştên rojane tiştên em bi çavê xwe dibînin jî ji ber wî çê dibin lê di nav wan de em nikarin tu muqayese bikin. Yani îdeya tim ji wan bilindtirin. Yani hevdû temam dikin ne her du dünya? Belê hevdû temam dikin girêdayîneke têkiliyeke xurt di nav wan de heye. Yani ji bo dünyaya rojane tiştên em bi çavê xwe dibînin hebin divê pêşî îdea hebin. Bi mînakeke belkî çêtir bê fehm kirin Sezgin ev masa ku em di ser ana dixebitin qeydê dikin ana marangoz xerat pêşiyê ji bo masê çêke divê di hêşê wî de fikrê maseyê hebe. Yani ew fikir tune be nikare masê çêke. Pêşiyê di hêşê xwe de fikrê maseyê ava dike dûre li gor wê fikrê masê çê dike. Hatta dizayn dike, xeyala wê dike. Xeyala wî dike. Ew masa çê dike dûre dişkê jolê radibe, rengî wî diçilmise, têşewitandin, yani jolê radibe diguhere. Tiştê Platon dibêje ev e. Yani dibe ew tiştê
li dünyaya rastî em dibînin wek masê bifikire diguherin jolê radibin lê îdeya wek ew plana di hişê marangoz de qet jê nare ew fikrê hişê marangoz îdeya ye Ev mînakek baş bû bi rastî yani hat fêrkirin yani helbet ez ê mînakên baş bidim û wek min got Sezgîn ew girêdayîna hebûna tiştên rojane girêdayî hebûna îdeyan e yani tiştên di dinyayê me de wek siyên kopiyên îdeyan bi nav dike ji bo cudahiya van her du dunyan baş pê fehm kirin Sezgîn Platon qala şikefteke dike şikefteke çawa Murat yani şikefteke rastî yan yani qala şikefteke dike Sezgîn bawer bike ji şikefta birqlênê kurtur û tarîtir e mera dikeve navê dernakeve şikefteke xeyalî viya wek metaforeke bikartîne ew alegorya şikeftê an jî şibandina şikeftê em bêjin di dîroka felsefeyê de navdar e Platon bikarhanîtiye eger destûra Cenab-ı te ez dixwazim qal bikim lê Murat yani em bêhêlin bernameyekê din pir dirêj bû wek dirêj bû û xuyayî yani beşek du bejî wê têra Platon neke wele şikeft jî wek min got kûr e yani em têkevin navê em nav di we nebin dernakevin loma em dibin em bêlin bernameyekê denê tamam em li vir bêhêlin heta bernameyekê din vê bernameyê bira guhdarê me baş godarî bikin qelem bigirin binivîsin not bigirin tiştê me qal kirin ontolojiya Platon bû yani ew teoriya îdeayan bingeha ontolojiya Platon e û dûre Platon hemû nêrînên xwe li ser viya avatike loma yani ev teoriya îdeyan divê baş pê fehm kirin Sezgîn ez bawerim te jî fehm kiriye ji bo çi dibêjin peyamat te Murat ji bo hûn baş fehm bikin û di bernameyekê de em tişta li ser zêde bikin tamam baş em li vir biqedînin baş e divê em biqedînin belê guhdarên hêja heta bernameyekê din bibînin di xêr û xweşiyê de guhdarên hêja heta bernameyekê din bibînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin bi xatirê we Kahve û felsefe